Tevî ku li Efrînê hîn hejmareke baş ji bijîşkan û karmendan kar dikin, lê kêmbûna alavên tenduristiyê, her wiha dermên, dibe sedemê belavbûna hin nexweşiyan û hin caran bijîşk neçar dimînin ku nexweş bişînin dervayî herêmê tevî metirsiyên li ser rê. Doktor me hejmara toxtora teqrîben dignê nizîka 160 170 toxtor di hundirê kantonê Efrînê de kar dike. Ema lawazimê me ê em pê bişoxilin ê giştî tune ne. Wek encumena tenduristiyê û desteyê tenduristiyê me bi re tewasol kir ema bersîv tune bû. Kesî cewab neda me, kesî me re nebî alîkar di vê tengesiyê de. Lê karmendên nexweşxaneyê astengiyên herî dijwar derbas dikin. Li gorî rêveberiya nexweşxaneyê saziyên tenduristî yên cîhanî alîkariya Efrînê nakin û hin cara hewldanên wan ji bo derbaskirina dermanan û alavên tenduristiyê bê encam dimînin. Tabî em di hîsarekê de derbas dibin. Ev hîsara nehêlin derman, mueddat, ecêzî tıbbî derbas Efrîn bin. Em muhawele dikin bi tiştî xwe û heyê nav lepê me de em vê miletî re musaade kin û alîkar bin. Tabî li vê misteşfê ne tenê Efrînî tên dermankirin û tên qebûlkirin. Li me cem e niha ji hemû mentiqeyê dor me tên nexweş li cem e hene em wan derman dikin. Tê zanîn ku di salên dawî de hin nexweşiyên giran li Efrînê hatin belavkirin. Mîna êşa zirav, kolera, leşmaniya, şekir û hin nexweşiyên zarokan. Hejmarek bilind ji hemwelatiyên parêzgeha Idlibê û Helebê û hin deverên din tên li Efrînê xwe derman dikin. Lê piştî wêrankirina kargehên dermên li parêzgeha Helebê, derman bi awayekî qalçax derbasî Efrînê dibe. Emeliyat dermên niko teqrîben sisê çor gî qezîfe der li ketine no şoxlin. Em Em يعني عم نضطر انه em ji mustewdaatê di mexzûn ê taban id qoçoxcî ji me re tînin em ji wan dibin û ekîd bi serekî biho jî difroşin me. Nexweşî sil cem me li Efrîn vê fetreyê sonê herb e. Zêde zêde bû. Em zorê dibînin heta em dermên temîn bikin. Li bajarekî mîna Efrînê zêdetirî milyonek însan tê de jiyan dike, navbera penaberan û xelkê Efrînê. Heya niha tu nexweşxaneyên fermî bi alavên tenduristiyê lê nayên dîtin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.